Eger hat û çend kesa îştirak kiribîti di kuştina evê kiçê de, şer'en ayet û hedîs lazim e hemû bêne kuştin. Û ev êzidîye, ev şeytanperiste yê dibêjin me li ser dînê nekuştiye. Belê diro dikin. Wellahî evê kiçê guneh nebûye. Wema neqemû minha illa en yu'mine billah. Guneh nebûye guneha wê illa kelîmê şehadê bûye. Duwemîn, Şeytanul Ekberê wan dibêjîtin, mezinê wan dibêjîn, Ev şûle menekî, ev şûle hindek cihêlê mutetarrif, muteşeddid, hindek cihêlê bêeqil ev tiştê kirin. Nexêr, nexêr. Bisurman hingu hemû li pêş çavê xwe dît li televîzyonê, li mobayîlê teswîr hatiye teswîrkirin. Wellahî, wellahî 2000 kesa, 3000 kesa zêdetir dewre li evê kiçê dayî. Hemiya îştirafa kire di kuştina evê kiçê de li ser kelîmê şehadê. Belê maalesef kanê bisurman. Eger hat û bisurman bisurman bin. Eger hat û bisurman bisurman bin. Debîtin bisurmana hemiyan wê kira hicûm kirba ser evan êzidiya. Debît êkî saxî ji nav de nehêlaba. Çunkî qetlê wan ê helal e. Qetlê wan boyê helal e. Çunkî hemiya îştiraka kire di kuştina evê kiçê de. Bo îştirak kiriye. Çunkî li ser dînî a kire. Li ser kelîmê şehadê a kire. Belê bila dilê xwe xweş neke. Meseleka kurdî ya heyî dibêjin, Ecela bizinê hat, nanê şivanê xwar. Wellahî wellahî roj nîye ku lê neyêne kuştin. Wellahî xweşiya wan nema evê.